جه اکران نوچه تیوی شف باش تماشاوانه ما بگرنگترین نوچین کده ناوا روژه ده قومینه ده داویا بولتنا داویا شویت جوره پیشکش بکم. سروک مجلس نومان کرتلمش درباره هفدیتنین قانونا چارچوبهیم به پارتیین سیاسی را لمجلس داخوانی دا. نومان کرتلمش دست نیشان کر که او هیوی دیگه پارتی خباتین خواه دمل دست بداوی بکن. مجلس جی بریا بکه و بطلانه قانون در بخه و پشت بکه و بطلانه. اذ هیاما دمکیه کو پیواژویا آشتی و جواکا دموکراتیک دروژوا مجلسا ترکیه ده بردوامه. سروکی مجلسا ترکیه نومان کرتلمش ده درباری هفدیتنین قانونا چارچوبهی ین کو به پارتیین سیاسی را لمجلسا ترکیه داخویانی دا. ده داخویانی ده کرتلمش ببیر خست کو کمیسیونا مجلسی لسر لحفکرینا پارتیین سیاسی راپورک آمده کربو. کرتلمش وها آخفی. ما به پارتیین سیاسی را هفدیتن پیک آنی. دخال ششان راپورا مدجی لسر ریخستنی ما چه گوتبو دی جه بگره. یعنی او قانون دی دمکی و دی درباری خوف سخکرنا ریخستنی دبه. سروک مجلسی دست نیشان کر گو قانون دی نبه قانونا عفویه وها بردوامی دا آخافتنا خواه. اف قانون جبوکو اندامین ریخستنی چکی خودینن ورن ترکیه و فعالیت خواه بداوی بکن. ام دکوین دمکنو کو تیکوشین تنی بسیاست تی دبه. جحمو دمان زیده تر پیوستی آمه ببراتی هیا. هیوی دکن پارتی جی خباتین خودم لدست بداوی بکن و مجلس بریا بکوه بطلانهی قانونکی در بخه و پشتره بکوه بطلانهی. دداوی دجی سروک مجلسا ترکیه نومان کرتلمش لسر پرسا روژنموانان آل سر پارتی آگل آکوماری جهپی وگرانت و گوت. جهپی جی پشتگریه که خورد دایه و هکه özgür özel partiye که نو آوا بکه دکارن دیسا پشتگیری یاوان بگیرن. Yeni bir dönemin kapılarını açıyoruz. Yasayı bugün böyle çıkarırsınız, yarın başka bir şekilde başka bir yasa. جیگری سروک کومادن پارتی سزای تملی دیار کر کوان آگاهی ورگرتنه کو پیشنومه قانونا چارچوبه دیده دمه کنیز ده جوان را ورشاندن و گوت اف قانون ده هری درنگ ده نافسی هفته آنده بری کو پارلمنتو ببه بطلانه وره پشراندن. تماشوان ایجار تملی راگهاند کو عبدالله اوجلان ده جیوینا داویا شانده ایمرالی ده گوتیه ده وی قانونا چارچوبه ده زودترین دم ده وره پشراندن و همو آلیانجی بگرن نواخوه. Sorunları saymakla bitmiyor. O kadar bir doluluk... جیگر سروک کومادن پارتی سزای تملی درباره قانونا چارچوبه گوته پایین هفته یا بی وکی بشک جوی پیواجوی وره پارلمنتوی ده داخویانی دا وی هفته یا بیش بو قانونا چارچوبه دست نشان کر. سزای تملی گوت عبدالله اوجلان دیار کر کو دوی قانونا چارچوبه زودترین دم دوره پجراندن و دوی برفره به هروها یک جخالین حریبنگهین این لحفکرینیه کو سازی نماز پارلمنتو دوی پیواجوی ده دست پیش خریه که خورد بگرن و لگوری ذهنیتا دانستندنه و پیواجوی تف بگرن او جی هولدانین خواه زیده دکن مد دربار وان مجاراده بسروک پارلمنتوی رجی آخوی تملی هروها راگهاند کو کرتلمش دربار قانونا چارچوبه ده گوتیه دنیقاشن لگراوی ده اتمسفره که ارینی هیه اوها دوماند. پارتیین دن جی لحف دکین کو او قانون دوی حتی داویا تیرمه وره بجیهانین. AKP جی بزلالی دبیجه. اری قانون دی وره لی راستیا کو پیشنمه قانونه هی نگیشتیمه. بخوازایی فکران زیده دکه. جیگر سروک کومادن پارتی دیار کر. گودوی چارچوبه قانونی با آوایی که تنگینه دست نشان کرن اوها آخوی. اف گاوا یکم ویج بو گاویندن این کو دیورن خالک دست بکه یا گرینگ به. مگلک جاران دیار کر کو دوی قانون به تنگی نین دست کرتن. دوی برفره به. مد هفدیتن خواه بسروک پارلمنتوی ره به تایبتی حساسیت خواه لسر بریز عبدالله اوجلان تقاس کر. جیگر سروک کومادن پارتی سزای تملی بحثا دریشکرنا دما خباتا پارلمنتوی به هفته که دن کر گوته پایین 24 تیر مهده بقده و دیار کر گوشبو پجراندناوی دم تیره. گر نیته کی باش و نیزکاتیک ارینی هبه 8 روز دمک دریجه. گر دو هفته یانده درباز نبه اوی هفته یک دم بخبته و دیسا جی دی درباز ببه. هری درنگ او قانون دی بری کو پارلمنتو بکوه بطلانه وره پجراندن. پارلمنتو دکاره حتی جوتمهی بخبته
ger bixwaze. Ne mecburiye ku were girtin. Sezai Temelî giringiya pêvajoyê te kes kir û axaftina xwe wiha dawî kir. Em bang li hemû partiyên siyasî dikin ku bi siyaseteke rast û samîmî nêzîkê vê mijarê bibin û di zûtirîn dem de însiyatîf bigirin. Ev pêvajiyeke pir giring e. Platformeke danûstandinê hatiye afirandin ku di dîroka Tirkiyeyê de pir kêm tê dîtin. Heta bêhempaye. Ji ber vê yekê pêwîst e ku nirxa wê were nirxandin û li gorî wê berpirsiyarî were girtin. Ez hêvî dikim ku ev parlamento dê di vê yekê de bi ser bikeve. Maksızın hazır çerçeve yasada konuşulurken bir an önce Piştî zehmetiyên bi salan ji qutbûna ava alok li ser bajarê Hesekê. Îro bi daxuyaniyeke fermî ji aliyê şandeyeke fermî ya parêzgariya Hesekê û Wezîrê Enerjiyê Mihemed Beşîr ve ava alok hat berdan. Av li ser çend taxên Hesekê hat belavkirin. Piştî heft salan ji qutbûna ava helok li ser bajarê Hesekê îro ji nû ve dikeve xizmetê. Bi amadebûna şandeyeke fermî ya parêzgariya Hesekê û aliyên peywendîdar, piştî heft salan ji derketina ji xizmetê stasyona avê ya Helokê ya li serê kaniyê îro careke din ve hat vekirin. Ev gav bi armanca dayîna ava ve xwarinê ji bo bajarê Hesekê û gundewarên wê ve hat avêtin. Destpêkê bi awayeke tecrübeyî av ji bo bajarê Hesekê hat dayîn û ev hîn berdewam dike. Piştî temamkirina xebatên çeksazî û serarastkirina xetên avê û amadekirina stasyonê stasyon hat vekirin. Bi xebitandina stasyona Helok re û dayîna ava ve xwarinê ji bo bajarê Hesekê û Tiltemrê tê payîn ku pirzgirêka avê ya ku bi salan e heye çareser bibe. Wezîrê Enerjiyê yê hikûmeta Vegwêza Sûriyê Mihemed Beşîr diyar kir ku weke destpêk wan 19 bîr li stasyona Helok vêxistine. Gava bê ew ê hemû bîrên di stasyonê de aktif bikin. كل الشكر والتقدير لكل من ساهم بإنجاح هذا المشروع محافظ Herwiha di dawiya axaftina xwe de got ku armanca wan gihandina avê ji bo hemû xelkên bajarê Hesekê û wiha domand. Ev pêvajoya destpêkê wê avê bide 300,000 kesî li Hesekê. Gava duyemîn wê avê bigîne 500,000 kesî. Ji xwe îro bi piştî ava Helokê giha bajarê Hesekê, niha jî gihaya Miheteya me Ezîziyê stasyona avêya bajarê Hesekê li Ezîziyê. Em ê niha jî li vir bidin çend taxê guhatine diyar kirin, em ê Miheteya xwe ji destê şolandinê bikin. Piştî berdana avê li stasyona Helok av gihê ji stasyona Ezîziyê û li ser çend taxên bajarê Hesekê hatin belavkirin. Piştî ku serokê CHP Özgür Özel duh di axaftina xwe ya li meclisê de xatir xwist û behsa partiya nû kir îstîfayên CHP jî dest pê kirin. Heta niha 400 endamên CHP îstîfa kirin. Her wiha parlamenterê CHP Yüksel Taşkîn jî tekez kir ku navê partiya nû dê bibe Yeni Partî. Parlamenterê İzmirê yê CHP Yüksel Taşkın di bernameyeke televizyonê de di derbarê partiya siyasî ya nû ya ku Özgür Özel ra gihandibû hin agahiyên girîng da. Yüksel Taşkınê di derbarê hejmara parlamenterên ku di çarçoveya têkiliyan de gêiştine wan parve kir. Taşkın got, li gorî tespîtên ku me bi hevalên xwe re kirine, heta niha gêiştine not û 4 kesî. Her wiha di derbarê navê partiyê de jî nirxandin kir û anî ziman ku tê payîn navê ku di raya giştî de tê bikaranîn bê parastin. Yüksel Taşkın van gotinan bikaranî. Ji ber ku navê Yeni Partî di raya giştî de cih girtiye, bi îhtimaleke mezin xuya ye ku dê bi wî awayî berdewam bike. Piştî ku Özgür Özel de xuyan dê partiyeke nû ya siyasî ava bike ve qetîna ji endamtiya CHP zêdetir bû. Li gorî çavkaniyên partiyê di saetên yekem de nêzî 400,000 endamî îstîfa kirine. Li gelek kesên ku xwestine bi rêya e-dewletê endamtiya xwe betal bikin, ji ber qerebalixiya sîstemê nekarîne karûbarên xwe bikin. Hejmara endamên CHP di meha çileyê 2026 de wekî 1.922.757 hatibû tomar kirin. Piştî ku di 21 Gulana 2026 de bi biryara betalkirina teqes serokatiya giştiya Özgür Özel bi dawî bû, hejmara endamên partiyê 42.784 kes kêm bû.
Demeha tîrmeha 2026 de hejmara endamên CHP da ket 1.879.973 kesî. Piştîya xaftina xatirnameyê ya Özgür Özel a di civîna Koma Meclisê de pêleke nû ya îstîfayê dest pê kir. Çavkaniyên CHP diyar kirin ku veqetîna ji endamtiya partiyê berdewam dike û têpayîn ku hejmara îstîfayan di pêvajoya hilpêşiya me de bêtir zêde bibe. Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî piştî serdana wî ya Washingtonê hat ragihandin ku roja pênşemê dê serdana Îranê bike. Berdevkê hikûmeta Iraqê jî dibêje ku ev serdan ji ber pêwîstiyên cîrantiyê û berjewendiyên hevbeş tê kirin. Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî gereke din a serdanên xwe yên fermî bo welatan dest pê dike. Piştî vegera xwe ji Amerîkayê biryara roja pênşemê Elî Zeydî bi serdanekê bigihêje Tehranê û li gel berpirsên Îranê bicive. Li ser vê mijarê berdevkê hikûmeta Iraqê Heyder Ebûdî ragihand ku ev serdanên Serokwezîrê Iraqê di çarçoveya cîbcîkirina bernameya hikûmeta Iraqê de ne. Berdevkê hikûmeta Iraqê di berdewamiya nirxandina xwe de diyar kir ku ew bi vê serdanê armanc dikin ku weke Iraq peywendiyên xwe di gel cîranên xwe xurtir bikin. Li ser wê pirsê ka gelo ev serdana Elî Zeydî peywendiya wê bi radistkirina çekên di destê komên çekdar ê nêzîkî Îranê li Iraqê heye an na. Heyder Ebûdî wiha bersiv da vê pirsê. Dosyaya sînordekirina çekan di destê dewletê de pirsiyarekî serweriya Iraqê ye û hikûmeta Iraqê gelek caran tekez kiriye ku ev dosya li gorî biryarên destûr û qanûnê birêve diçe. Ev biryareke neteweyî ya serbixweya di çarçoveya bernameya hikûmetê de ku armanca wê çespandina serweriya dewletê û bihêzkirina desthilatê qanûnê ye. Herçende divan serdanên xwe de Elî Zeydî dê digel berpirsên bilind ên Îranê dicive lê ew hêviyên ku Serokwezîrê Iraqê bibe yekem berpirsê biyanî ku digel rêberê nû yê bilindê Îranê Mujteba Xamîneyê bicive wekî tiştekî dûr tê dîtin. Li gorî agahiyan berpirsên Îranê Bexda agahdar kirine ku civînek bi vî rengî nayê kirin. Ew jî ji ber nîgeraniyên di ewlehiyê yên li derdora cihê civînê û rêkarên parastina wî rêberî ye ku kêm tê dîtin. Ev serdana Elî Zeydî bo Îranê di demekê de ye ku berî Zeydî serdana Amerîkayê bike, Îranê pir hewl da ku Serokwezîrê Iraqê wê serdana betal bike û yekemîn serdana xwe ya fermî bo Tehranê bike. Lêbelê Elî Zeydî ev daxwaza Îranê red kir. Piştî Îranê jî biryara roja 28 vê mehê Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî serdana Tirkiyê bike û li ser çend babetan digel berpirsê wî welatî gotûpêjan bike. Li bajarê Çil-Axayê ajokarên veguhestina giştî derketin xwepêşandanê û dibêjin mazota me nadin me. Ajokarên veguhestina giştiyên bajarê Çil-Axayê îro kar nekirin. Piştî wê li qada şehîd Masûm a bajarê Çil-Axayê derketin xwepêşandanê. Xwepêşanderan gotin ku ajokarên dêrik girgêlekê Tirpespiyê û Qamşloyê para xwe ya mazotê 300 lître girtine lê wan negirtine. Xwepêşanderan ji aliyê peywendîdar daxwaza para xwe ya mazotê kirin. Beryana jî li Tirpespiyê ajokarên veguhestina giştî da ketin qadan û heman daxwaz kirin. قامشتو ديركين بيش نقبانا ديركي وكركيلكي وشلاغا وتربسبيه وقامشتو شهر نقاباستانديا وشلاغا ثاني نصلانديا ام باصر وشي مايا ام بطاله درك نما وام نتشنيدا ام تشونا قامشتو ام تشونا مجلسي ام تشونا محروقاتا يعني درك نما ام نتشنيدا حمود ريد وشي مدحاتنا قلت شبينو ام في وقفي ام درك. Hozan Serhat Süleyman Alp Dogan di temenekî Kurd de bi helwesta xwe ya di mûzîka Kurdî de gotin, tambûr û têkoşîna xwe de şopek di mûzîka Kurdî de hişt. Îro di salvegera 27mîn şehadeta wî de em hunermendê Kurd û aktivîst Hozan Serhat
ایکو دنگی خو کریه پیام آزادیه او هنر خو جبو ناسنامه و چاندا گلی خو کریه چک ببیرتینن. Hozan Serhat, navêwî rastîn Süleyman Alpdoğan, hunermend, bestekar û temburvanekî naskirî ê muzîka Kurdî ye. Hinek ji me gava ku di bernameyekê televizyonê de stranek digot, hinek ji me gava ku orkestraya neteweyî birêve dibir, hinek ji me li ser sehneyên şanoyê yên di şevan de, hinek ji me jî gava ku me dît ka çawa mîna ku bi têlên temburê re bilîze ew dilîze me wî nas kir. Kî bû ev şervanê azadiyê? Hozan Serhat di sala 1907 de li navçeya Zêdka a ser bi parêzgeha Agiriyê ya Bakurê Kurdistanê ji dayîk bûye. Zarokatiya xwe li Patnosê derbas kir. Di dersên xwe de gelekî serkeftiye. Serkeftina wî ya li dibistanê ji zarokatiya wî pêve di têkiliyên wî yên bi hevalên wî re jî de xuya dike. Ev taybetmendiya wî wî ber bi çalakiyên çandî û hunerî ve jî araste dike. Hê ku heft salî bû, eleqeya wî çû ser tembûra birayê wî yê ku diçû dibistana navîn. Piştî demekê Kurd, tê astekî ku ji birayê xwe zêdetir û baştir li wê tembûrê dixe. Di 16 saliya xwe de serkeftina xwe ya hunerê dide nîşandan û diçe Stenbolê û bi navê Murat Esen, banda xwe ya bi navê Gulo derdixe. Lê piştî demekê ji ber zehmetiyên aborî neçar dimîne û vedigere Panosê. Di destpêka salên 1990 de tevlî xebatên hunerî yên Kurdistanê bû û di koma berxwedan de cih girt. Hezkirina wî ya Kurd, Kurdistan û girêdana wî ya bi gelê wî re hişt ku berê xwe bide çiya û di sala 1996 de tevlî refên PKK bû. Hunerê ne weke amûreke propaganda bikar anî, weke hafizaya dîrokî ya netewî, weke nasnameyeke berxwedanî bikar anî. Ji bo wê jî li Hewlêrê di xebatên navenda çanda Mezopotamyayê de cih digire û ji wê xebatê re pêşengtiyê dike. Di 16 gulana 1997 de pêşmergeyên PDK, saziyên Mekeme û Heyvasor dixe bin dorpêçê. Beşek ji hunermendên ku di Mekemê de bûn tên kuştin. Lê belê Hozan Serhat ê ku 4 roj beriya komkijiyê derbasê Silêmaniyê bibû, bi strana xwe ya Hewlêr ku li ser îxaneta ku dîsa rûyê xwe nîşan dabû nivîsî bû, tiştên hatine jiyan kirin bi hemû rastiya xwe ve datîne ber çavan. Tê biryardan ku komên Hüseyin Kaytan û kameraman Halil Uysal biçin botanê. Ew radigihîne ku dixwaze biçe botanê û klîban bikişîne. Piştî israran di dawiyê de daxwaza wî tê qebûl kirin. Di 22 tîrmeha 1999 de di 28 saliya xwe de li navçeya Elkê ya Şirnexê di encama kemînekê de tevlî karwanê nemiran dibe. Ew hozanek bû, hunermendek bû, şoreşgerek bû. Ji hemû tiştî bêtir, ew mamosteyek bû. Ew lêgerînê azadiyê û nûjeniyê bû. Wezareta Bazirganî û Pîşesaziya Herêma Kurdistanê daneyên wergirtina genimê îsal ê cotkaran ragihand. Bi biryara Mesrûr Barzanî ew genimê Komaye wê ji aliyê du kampanyayan ve bêg wergirtin û ev pêvajo dê heta 20 tebaxê berdewam bike. Pêvajoya wergirtina genimê cotkarên Başûrê Kurdistanê ya ji bo sala 2026 ku di 12 Hezêranê de dest pê kiribû, di 18 tîrmehê de bidawî bû. Di vê heyamê de piraniya wê beşa ku ji aliyê hikûmeta federal ve hatibû diyarkirin hat wergirtin.
لگوری دانین وزارت بازرگانی جبو ای سال 400,000 تون گنم جبو ورگرتنی هاتبو دیار کرن. جوی بشه 387,000 و 378 تون و 220 کیلوگرام هاتنه ورگرتن. و بشا 12,000 و 621 تونان نهاتیه ورگرتن. دانه این پاریزگاهان که هاتنه پاروکرن وحانه. هاولیر جتواهی 120,000 و 680 تونان 120,000 و 714 تون هاتن ورگرتن. دهوک جتواهی 116,000 و 8 تونان 115,000 و 103 تون هاتن ورگرتن. سلیمانی برا دیارکری 105,000 و 209 تون بو. 140,000 و 797 تون هاتن ورگرتن. حلبچه برا دیارکری 11,000 و 28 تون بو. 10,000 و 759 تون هاتن ورگرتن. ریوه بریگشتی بازرگانی وزارت بازرگانی و پیشسازی نوزاد شیخ کامل راگهاند کو پشتی گنم جوتکارین گویر دیبگا و شیخان دی سیلوی نی نوایده نهات ورگرتن. به بریارا سروک وزیر مسرور برزانی گنم وان دی سیلوی باشور کردستان ده هات ورگرتن. دانه وان ده ورانجی به ویشه وازینه. گویر و دیبگا دویا 7,256 تون بهاتانا ورگرتن لی 66,908 تون هاتن ورگرتن. شیخان برا دیار کری 41,056 تون بو. 38,564 تون هاتن ورگرتن. تواهی لوان دوران 105,545 تون هاتن ورگرتن و تن 6,603 تون نهاتن ورگرتن. جبرکو ای سال برهما جوتکاران زیده بو به فرمانا مسرور برزانی بریارا ورگرتنا گنمی وان هات داین. پشتی ویه که دو لجنه بلند هاتن آوا کرن و هات بریاردان که هر دو کمپانیاین خوشناف و قیوان زیده تری 205,000 تون گنم جوتکاران ورگرن. جبو هر تونه گنم جی دی 400,000 دینار بدن جوتکاران. اف پیواجو دی 20 تیرمه ده دست بکریه و دی حتی 20 طباقی بردوام بکه. او وکی گاوه که جبو پاراستنا مافی جوتکاران و فروتنا برهمی واند بازاری ده. تماشاوان ایجاد دی گل بلندبونا گرماهی الباجاران ولاتی لجه هینک ای خوزایی یین خوش دیگرن. ورن ام بهافره بری خوبتن جه کی هینک و خوش تونلین برفی و گولا کانیرش یا بسر چومانی و. تبی بلندبونا پلیا گرماهی الباجاران جی لزوزان بالکیاتی لگولا کانیرش هیجی برپیه. تونل وین برفی بالا گشتیاران کشاندیه. تونلین گولا کانیرش آدکوسنوری گونده ویزی آسر بنابچه چومانه یا گریدای اداره سربخواه سورانه و جبر بدوی و خوازای خواه و هبونا برفک زیده یا نحلیایی بالا گشتیاران کشاندیه و روزانه گلک گشتیارن هندر و در وجی جبو دیتنا و جوانی سردانی دکن. هیجای بیرخستن اکو تونلین برفیین کانیرشی نزدیک 30 متریان دریجن و 4 متریان جی بلندن. اف جی 1810 متریان جی آستا دریای بلندتره. 29 کیلومتر دکه به بش روجلات ناوچه چومانی یا گریدای اداره سربخوا یا سورانی. ریوبریا پولیسین دارستان و جنگه سلیمانی راگهاند که شوا بوری جبر سدمه که ندیار آگر به بشه که چیای گوی جه سلیمانی کت. پشتی هولدان دجوار این تیم پولیسین دارستان دیگل تیم پاراستنا سیویل و خوبخشان آگر ایرو دانی سبه هات کنترول کرن. ده همان دمیده لسیته که یا سینور سلیمانی سی والاتی به تاوانا قاچاقچیتیا کومری هاتن گرتن و 120 کیسکین کومری و 2 عربه هاتن دست سر کرن.
گمانبار û kesên binçavkirî radestî polîsên daristan û jîngehê yên Sîtekê hatin kirin. Fransayê ragihand ku agirên daristanan 1700 hektar erd şewitandin. Kehrebeya 10,300 malan qut kir û bi sedan niştecih neçar mane ku ji malê xwe derkevin. Daxuyaniyekî ji rayedarên parêzgeha var a başûrê Rojhilatê Fransayê diyar kir ku ji ber şewatê nêzîkî 400 kes ji 5 bajarokan hatine veguhestin. Her wiha hewildanê ji bo kontrolkirina agir berdewam dikin. Di heman demê de agirkujan operasyonên xwe yên asmanî zêde kirine, da ku cihên agirkujiyê biafirînin û belavbûna agir sînordar bikin. Li gorî tîmên rizgarkirinê, agir li zeviyekî li herêmeke gundewarî ya provins derketiye di heman demê de dumanên stûr li ser çiyayên derdorê bilind bûne. Wezîrê Karên Hundirê Fransayê Laurent Nunez dazanîn ku li başûrê Rojavayê welat du agirkujan jiyana xwe ji dest da dema ku agir vedimirandin. Rayedarên Fransî asta hişyariyê lê delava deryaya navîn bilind dikin û tê payîn ku bayê zuha û germ di rojên pêş de zêde bibe. Li Şîlî rayedaran diyar kirin ku ji ber barana zêde 13 kes mirin û 7 kes jî windan e. Her wiha li Hindistanê jî ji ber barana zêde 26 kes mirin. Li Şîlî û Hindistanê ji ber baranên dijwar gelek kesan jiyana xwe ji dest dane û her du welatan jî gelek zirar dîtine. Rayedarên Şîlî roja sêşemê gotin ku ji ber barana zêdeya ku li welat bariya ye 13 kes mirin û 7 kesên din jî windan e. Di heman demê de hikûmetê eşkere kir ku ew ê ji ber qutbûna berdewam a kehrebeyê cezayan lê dijî belavkerên kehrebeyê bisepîne. Her wiha bahozên ku li herêma navendî ya Welêt belav bûn û gihiştin başûrê Welêt bûn sedema lehiyên berfireh, girtina reyan û ziyan gihiştin malan. Seroka nivîzgeha awerteya Şîliyê Alêsya Sîbriyan got baranê çend rojên borî rêyên av, çem û qeraxên çeman lawaz kirine û xeteriya bilindbûna asta avê û rabûna lehiyê li hindeveran jî heye. Her wiha li Hindistanê jî ji ber barana zêde gelek kes mirin û tenê li eyaleta Asamê 26 kes mirin. Rayedarên Hindistanê gotin ku vê hefteyê li eyaleta Asamê ya Bakurê Rojhilatê Hindistanê ji ber lehiyên ku ji ber baranên zêde çêbûne herî kêm 26 kes mirin e. Desteya Rêveberiya Karîsetê ya eyaleta Asamê ragihand ku roja sêşemê ji ber lehiyên giran ên ku li eyaletê çêbûn 21 kes mirin û bi vî awayî hejmara giştiya miriyan a hefteyê gihişt 26an. Daireya Meteorolojî ya Hindistanê pêşbînî dike ku îro li Bakur û Rojhilatê Welêt bêtir bahoz û bayên bihêz çêbibin. Rayedaran ragihandin ku dewlet hema her sal di demsala baranên mûsonê de ji zêdebûna herikîna avê zirarê dibîne. Vekişîna İsraîlê ji herêma pîlot a yekem a li gorî peymana çerçoveya ku duh bi Libnanê re çêkiribû pêk hat û ew radestî artêşa Libnanê kir. Serokwezîrê Libnanê Nawaf Selam diyar kir ku Beyrût ji bo vegerandina tevahî axa Libnanê dixebite. Li başûrê Libnanê ev du rojin artêşa İsraîlê dest bi vekişînê ji hin bajarokan kiriye. Duh jî medyayên Libnanî eşkere kiribûn ku piştî vekişîna hêzên İsraîlê ji bajarokê Zewtera artêşa Libnanî li wî bajarokî belav bû. Îro û piştî belavbûna hêzên Libnanî li bajarokê Zewterayê, Serokwezîrê Libnanê Nawaf Selam li wî bajarokî daxuyaniyek da. في الجنوب من زوتر الغربية وهيدي اليوم لحظة وطنية Nawaf Selam diyar kir ku Beyrût dixebite da ku hêzên İsraîlî ji hemû axa xwe derxînin û ev tişt anî ziman. Em ê di vekirina riyan de rakirina kavilan û dabînkirina xizmetên bingehîn de berdewam bikin. Da ku gelê me bikaribe bi ewlehî û bi rûmet vekere mal û gundên xwe.
وکشینا ارتشا اسرائیلی جهن باجاروکن باشوری لبنانی پشتی سردانا سروکوماری لبنانی جوزيف عون آل واشنطونی دست بیکر. مها بورید بنچاودیریا امریکای ده دنافبرا لبنان و اسرائیلی ده پیمانک چارچووی هات امزکرن. هن بندین پیمانا چارچووی لچند باجاروکن لبنانی گوکی هریمین تجربهی هاتن دست نشان کرن و ارتشا اسرائیلی دست بوکشینی بکه. لگوری پیمانه پشتی وکشینا هیزین اسرائیلی جوان چند باجاروکان ارتشا لبنانی جی مجبوره که حزب الله ده هریمین جرباندنی یین دست نیشان کری ده بیچک بکه. جعالی خواه جی حزب الله اف پیمان وکی تنه و بی قیمت بناف کر و دانینا چکان رد کر. تماشاوان نوچه تیوی به وی آوایم گشتن داوی بولتن اخواه سپاس و مشوپان حتی بولتن کدن بمینند خیر و خوشیه ده.